Belê temaşevanên hêja nîqaşên li ser namzetiya Erdogan her wiha egera ku cara dawî Recep Tayyip Erdogan siyasetmedarekî berçav di siyaseta Tirkiye de. Em derbasî Anqere dibin. Mehmet Hanefî Alir parlamenterê berê mêvanê min e. Silav û rêzkekê Mehmet Hanefî. Destpêkê de dixwazim bipirsim gelo bi rastî Serokomar Erdogan Serokê Giştî yê AK Partî dawî car dibe kandîd? Mamoste silav û rêz ji bo hemû temaşevanên hêja. Niha ev tê niqaşandin ka cara duyemîn birêz Serokkomar dikare bibe namzet an nikare bibe namzet. Cara derbasbûyî cara dumeyîn bû an jî nebû. Di vî alî de, di vê bûyerê de, di vê meseleyê de ez wisa bawer dikim bûyera dawî kê bide SGK yan Yüksek Seçim Kurulu ewa bide ji bo ji bo em bêjin kîjan ew kirin were ew ê qerar kurulu wekî Birêz Alir li gora baweriya we niha ger Serokkomar Erdogan carek din nebê kandîd, tesîra wê li AK Partî û siyaseta Tirkiye çi dibe? Tesîra wî ez çawa dizanim partiyên opozît, partiyên muxalefet zaf ev ê bîne ziman lê naxwazin ku zaf li ser vê ewî bisekinin. Ji ber ku li ser vê bûyerê ku zaf bisekinin ev jî dibe sedem ji bo mexdûriyeta birêz Serokkomar ew jî dibe berjewendî ji bo wî partiyên muxalefet ji bo wî tevî holê ser xeber bikin lê jî ew jî ditirsin ditirsin ku eva ji wan re berjewendî çi nebe ji ew re ji Serokkomar re bibe sedema Ger ger wekî ger wekî pêşbîniyekê kekê birêz Alir wekî pêşbîniyekê mesela vê carê ger Serokkomar Erdogan neyê hilbijartin li gora baweriya te ji bo hilbijartinekî pêş jî dê xwe neke kandîd tu çawa dinirxîne? Ê baweriya Serokkomar Erdogan baweriya wî heye û baweriya wî pê tune be ew ê rêketin jê re bibîne. Ez wisa bawer dikim di vî halî de di vî yerî de qenaetek heye were hilbijartin. Baweriyekî wisa jî heye birêz Alir tê gotin ku belê baweriyekî wisa heye birêz Alir tê gotin ku ger ger Erdogan nebê kandîd ev yek kargeriyekî gelekî mezin bandorekî gelek mezin dikarê li AK Partî bike ji ber ku ew kesayetî ye ê ku AK Partî ser piya dihêlê ser vê bihêzbûna wê dihêlê ger ew nebê ev hêz namîne. Tu çawa dibîne? Ê ev heqîqet e, partiyên muhafezekar bi serokatî disekinin. Bi serokatî nebe, serokatîya xurt nebe, pêş ve naçin. Ji bo wî ku birêz Serokkomar Erdogan nebe, ev partî serok ev heqîqet e yanî. Partî bi serokatî disekine. Belê kekê Henefî her wiha li gora bahweriya te yanê nuha gava ku ev mesele spekulasyon li ser tê kirin, axaftin li ser tê kirin ev yek berjewendiya wê, fêdeya wê ya munaqeşeya wê di. Siyaseta Tirkiyê de çi ye li gora bahberiya te? Ge sûdê nadê opozisyonê ger munaqeşeyekî wisa bibe? Ev munaqeşa wî ji bo partiyên opozît ez wisa bawer dikim fayda wî pir tune. Ji ber ku qerarê em dawî lijneya hilbijartina bilind ê dibe. Ji bo wî Serokkomar ew dizane dê çawa be. Ji ew re ji muxalefet re faydeke baş nayê. Birêz Alır niha yanî di vê hilbijartinê de li gora bahweriya te yanî namzetbûna Serokkomar Erdogan rewşa Tifaqa Cumhur bihêztir dike, munaqeşeyekî wisa gelo tesîrekê li rewşa Tifaqa Cumhur çawa dike? Di vê derbarê de wê wê tabloyê ger tu ji min re binirxîne. Di aliyê Tifaqa Cumhurê de hêztir dike, daha xurtir dike. Ku çiqas were munaqeşekirin jî, çiqas li ser bisekinî jî ez wisa bawer dikim ji partiya îqtidarê re, ji cepheya îqtidarê re, ji Tifaqa Cumhurê re fayde wê ye, ji wan re fayde. Belê, spasiya te dikim Birêz Mehmet Hanifî Aldir, parlamenterê berî yê AK Partî ji Enqere mêvanê me bû.